Ji dosyekî taybet dema xweş be şopînerên rûpela Star FM careke din bi dosyekî taybet em bi hev re ne. Bînerê me hêja şopdarên rûpela Star FM mijara dosya me îro jî wê li ser mijûlbûna jin bi xwezayê re be. Ji dîrokê heya roja me îro yê ku bi xwezayê re mijûl dibe û yê ku di nava xwezayê de jî cih digire û di nav de kar û xebat jî dide meşandin, piraniya wan jin in. Bînerê me yê hêja û ezîz îro em li bajarê Qamişlo ne li gel dayika Behiye ku dayika Behiye jî dema xwe li malê bi çandina gula û bi xwezayê re derbas dike him jî li derdora xwe jî belav dike. Bînerê me yê hêja di vê dosya me îro de em ê sohbetên di derbarê Çandina gulan her wiha mijûlbûna dayikê bi xwezayê re bi çi rengî ye em ê di vê dosya xwe de nas bikin, bi hêvî me ku demeke xweş me re derbas bikin. Bînerê me niha em li gel dayikê ne em destpêkê rewşa dayikê nas bikin ya dê dem baş tu çawa yî rewşa te çawa ye? Sax bî hûn bi xêr hatin dem baş em rehet ê hûn saxiya we dibê keçe. Sax be ya dê gelek spas dikim. Ya dê me destpêkê de jî diyar kir ku ê piranî bi xwezayê re mijûl dibin jin in, dayik in. Ji dîroka heya roja me îro her di nava xwezayê de ne. Xwezayê diparêzin, bi xwezayê re mijûl dibin. Tu jî yek ji van jinan. Yadê em nas bikin tu ji kengî ve bi karê xwezayê re mijûl dibê. Ev hezkirin ji te bû yan jî ji ber ku tu li malê bûy. Em hinekî vê nas bikin yadê. Belê. Hejêkirina min ji şînatiyê re weke em bêjin çîçek û gula wa re ji demekî hîn ez ciwan bûm. Sibar xwedî dikirin ew sibarê fistirî. Guloka niha gul nebûn gelek. Çend newek hebûn weke sibara hebûn li hewşa peyda dibûn, werde li esr hebûn, li esra vedibûn rengê wê hemû hebûn û lavlavk hebûn, yekê tapê vedikir yanî û çendî qotîka jî hebûn û sicade jî hebûn. Ev ev çend reng hebûn. Em ev ji xwe li xwe dî dikirin. Yanî hîn dema ku tu keçik bûy? Hîn ez nezewicî bûm yanî hîn nebûm xwedî aîlet. Em ev di mala bavê xwe de min xwe dî dikirin. Yanî piştî ez zewicîm jî min Mala em çêbû yanî şibakeke me jî hebû min tê de meselen sicade û ew çîçekê ku min hijê dikirin min di şibakê de xwedî dikirin. Îda em hineke ji derve jî peyda kirin hewşa me piçekê fereh bû min li hewşê jî ro min xwedî dikirin min tovê wa dihiland dibû bihar dîsa min diçand. Bêje hin û hin û carna çima derna meseleyek herê bajarekî herê taxekê herê gunda. Êk hinek tov ne li mal nadibîne, li hewş nadibîne û seridî bin min ji xwe re dianî. Bêje ji min re weke çi bû çi weke mihnekê. Ah wek hîwatek yanî weke bêjê bû parçek jiyana min. Yanî ne şixulê meselen biharekî ez wilo kêfa xwe pê bênim weke tislayekî û îda ez dev jê bixwerim ne bû parçek îda ji bo jiyana min. Ez wa xwedî dikim û ez zanim ez çilo wa xwedî dikim. Yadê tu çawa fêr bûyî xwedîkirina wa? Ji ber ku xwedîkirina wa jî kar jêr divê, naskirin jêr divê. Yanî hinek hene gereke ber sikê bin, hinek hene gereke ber tavkê bin. Gerek hene du ca yanî her du roja carekê werin avdan. Tu ji ku fêr bûyî xwedîkirina gulan yadê? Xwedê vî emrê dirêj gum va vê şînatê va gula re min emr dirêj kir. Îda em zanîbû ez çilo ez wa xwe dîkim. Yê sihê li ber sihê jiyan dikin û yê ber tavikê jî divê li ber tavikê bin û meselen yê biharî jî ez kengî biçênim. Yanî di salê sax de gul hene. Ji biharî bigire heta bigihê zistanê jî di zistana de jî gulêm hene. Yanî ez fêrî vî tiştî bûme bi vî emrê dirêj e û va çîçeka re ez tov ji xwe dihilênim ez ji kêma dikirim. Ez tov ji xwe dihilênim, meselen ez tov dibedilênim bi rengekî dî. Yanî hinek carna çime derna bîkûn çîçekin anîne wilo li cem min xerîb in. Belkî wa şaştî jî çandiye nizanin çilo biçênin jî. Ez tov dime wanakê ew çîçeka dinem. Yan carna ez jî çime hedîqa hîmo. Ez diçim mêzênim me ino gelek gul jî lê hene lê gula ku ez hijê nekim ez nakirim. Gula ku ez bikirim li cem bi emir bimînê. Ne ku şixulê biharekî ya û herê. Ne ez fêda ku fêda min tê de hebê. Xwe zêdekê, tov bigirê ez bêhtir hij gulê wilo dikim. Bila dê çi ferqa wan cev heye û gula herî gulo tu jê hez dikî nêzî dilê te kîjan gul e? Bi rastî gelek gulê min hene bes ne wekî belkî hinek hene hewşê xwe dagirtine ji gula jî bes yê min wilo ez hij eşqê nakim û gulê ku herî bêhtir ez hijê dikim sosin û rîhan in. Ji ber ku Şeyh Serhed Illih dibêje tavêje ser welat dibêje rîhan û sosina xanî te ev hesin ji ku anî. Yanî ez pê bandor bûme. Yanî çi li hewşê nebe divê rîhan û sosin hebin. Sosin hingî bihara divê du reng cem hene, spî heye û xemirî heye û xwe zêde dike û çiqa min dane jî jî hîn bêhtir xwe zêde dike. Û rîhan sê rengê wê li cem hene. Rîhan hemû çaxa xweş e. Endî destpêka biharî heta sersalê rîhan cem dimîne. Bêhna wa jî xweş e dema di hewşê de wilo bêhn vedin pir xweş e. Mica rîhan ne hemû rîhan. Hinek li ber sihê çênin sîxelankî dibin û pelê diwerin. Rîhan divê li ber tavikê bê qene bibê kurs, qene bibê top rîhan. Yanî qene girover bibê. Belê di va demê dawî de bi taybetî ev çend rojê dawî dinya pir germ e. Tu çawa li va gula meqate dimînî? Yanî gul ji vê tavikê naçilmisin, xira nabin. Ne ez ha jî hema. Meselen ez sibeha zû dirabim ku ez ji xew rabûm be ser xwe ku ez êvarî îro dinya germ bê ez zanim ku gulê min ê di qotiya de zû ziwa dibin. Ha li erdê no. Li erdê yanî erd rutûbet e, erd gelekî kûr e. Bes di qotiya de bî kûn hewa lê dabê dinya germ bê zû ziwa dibê. Ez berî ku ez bêjim wela ez qedhek qehwe ji xwe re çêkim, fincanek qehwe çêkim ez diçim gulê xwe av dim. Ez gulê xwe av didim û ez nûka dibêjim welay wê jiyan kê û ez nîrwa jî av didim û ez esra jî av didim. Hinek hene wilo gelek av ji wan re ê ber sihê gelekî tî nabin. Bes yê ber tavê ê divê ez bêhtir ha jî hebim qene hişk nebin. Yadê çima her ê ku bi xwezayê re mijûl dibin jin in? Yanî em dikarin bêjin ku xweza û jin wisa nêzî hev in. Girêdan di navbera jin û xwezayê de heye. Belê jin dixwa jin yanî Jina ku meselen fikrekî paqij serê de hebe, jineke bedew bê, jineke jêhatî bê, jineke bi cesaret bê, dixwaze mala wê nake meselen hewşa wê nake jî bedew bê. Bedew bê bêje li gorî xwe bedew dike. Yanî niha meselen ne reng ne çîçeka ku hinek bibêjine min weş weş te re bikine qotîkekê de jî ku kêfa min jê re nebe ez xwedî nakim. Gulê got ez hijê bikim, çiçekê got ez hijê bikim. Ji ber got jin jî mesela weke got anî ser ziman jin ji xwezayî ye. Yanî jin dixwaze li dora wê jî bedew bê. Yanî meselen bedewbûna hundirê malê jî ne bes e. Ji derve jî. Heniha çiqa got di hundirû de bim meselen bes ez têm me ji derve bêhna min forat bê. Zîstana min nexweş e. Êniha çiqa havîna dinya germ e jî û Heraret gihê çiqas. Vê esir hînkayî û sana gula pir xweş e rûniştin. Bêhtir êm ez bêhtir hij havîna dikim ji ber ku bêhtir çîçek lê hene, hewş feraha, keskatî tê de heye, ez av didim, ez dikesixênim, ez wilo roja xwe derbas dikim. Hedê te behsa kesxandinê kir, hemî gul tên kesxandin yan hinek ji wan hene gerek e dema biharê de yek mirov wan bikesixênê? Belê hinek gul hene yek gelekî av didê bitir dibin. Yanî qena rê negirin. Niha çîçek nemî jî hene. Mesela yek av nedê wê hişk bin. Gote gelê eyn te av da jî bitir dibin. Havîne de jî bitir dibin. Îde ez mecbûr im hinekî jî ji binê ve sivikim. Yanî gelek çîçek hene ez meselen yanî roj xwe dibînim wek însanekî ressam. Ez bi xwe yanî bi destê xwe ez tehekumiyê lê dikim. Ez dixwazim ku fereh bê ez serê wê jê dikim. Fereh bê. Meselen dixwazim dirêj bê ez ji erdê ve jê dikim ji erdê ve. Ez ji erdê ve jê dikim qene dirêj bibê. Tehekumiyê bi destê xwe lê dikim. Yanî ez zanim hake meselen el kudê biçênim û el qotiya de biçênim û el erdê biçênim yan ser dîwara erîş. Ez tehekumiyê pê dikim. Belê ya dê ka em hinekî nav gula jî bigerin hem em gulê te jî nas bikin. Belê keçik. Em hinekî gulê ya dê nas bikin ya dê em destpêkê vê gulê nas bikin. Ev gula çi ye, navê wê çi ye û çawa tê xwedîkirin? Ev navê Dilşewitî ye. Dilşewitî. Ya dê çima navê yê Dilşewitî ye? Pela wê weke dilekî ye. Bêje pela wê weke dilekî ye bes ser hev de hatiye. Ser hev de hatiye hinekî sor û hinekî kesk jêr dibêjin Dilşewitî. Yanî weke dilekî pirçiqî ye. Yanî mesela em bêjin hinekî xemgîn e bes keskbûna wê heye. Bes tu werê nêzîk dilê meyzênê tê zanibê ku wela ev navê lê ye. Dil e û pelayê lo perçiq a. Bes zêde dikê. Bizra nagirê û gula jî nagirê. Bi şitil tê çandin yan bi bizir? Na keça em gula nagirê heta bi ser dê bibe bizir bi şitla. A şitla jê dikim ez dikim nav avê de çend rojekî gilo qurm didê û ez diçênim. Bes xwedîkirinayê xweş e. Zû şîn tê. Yanî ev qasî ji gula hez dike te navê zarokê xwe jî te dît navê gula pir e Şîlan in û Rîhan in û navê zarokê xwe jî te navê gulan li wan nekiriye. Yanî ev qas hezkirina te ji xwezayê re. Belê welhî zanî navê sê keçê xwe bi gula rakirine bes ew bi xwe esas navê şehîda bûn. Bes navê şehîda jî yê gulan e, yê çîçekan e. Şîlan, ew gula şilêr ya li başûr şîn tê bêje di rojava de em bijîn Şîlan. Zîlan, Zîlan hîn gul nevebûwa. Navê Zîlan navê keça min ya şehîd navê Zîlan bû û Ebîr navekî erebî ye bes ew jî navê gula ye Hilma Gula. Yanî wexta got gulê bihên dike tê bêjê hilma wê çiqa çiqa bihnayê xweş e. Bêje bi erebî jê re bêjin ebîr. Ebîr il werd. Yanî ew qe hezkirina te ji xwezayê re te navê zarokê xwe jî kiriye gul. Erê niha meselen biharî Esmînî Şamî li cem heye got di şer'ê re heye tê bihnayê bike. Esmînî Şamî du rengê wê hene ya zer û ya spî û fil jî cem heye û erîş erîş erîşê Şam jî cem heye. Û eselî di reng in, zer in û sor in û mecnûnê jî li cem heye. Ya dê yanî em dikarin bêjin ku di dema xwe yî malê di nav bexçê xwe re derbas dike. Yan tu bi wa re mijûl dibî. Belê belê. Yanî şixul jêr dibî. Ez xweliya wê diguherêm, qotiyê wê diguherêm. Ya dê te behsa xweliyê kir. Xweliya wa gereke çawa be? Yanî ev xweliya normal be yan jî gereke bi çi rengî be? Xwedê xwelî hema zuxur go nav de nebin û ne kîl bê. Ew kîl meselen carna yek bîra dikolê weka ew kîla meselen yek pê cêra çêdikê. Hinek xwelî heye dişibihê wa xweliya. Xweliya hewşa jî çêdibê bes hema ne kîl bê bi hevdû negirê. Jê bên tîn. Ta tîn bi hevdû digirê ê melûma ra nabe xwe naberdê erdê. Xweliya sor ya re jî çêdibê. Ya re jî çêdibê ya re jî sist e. Qurmê xwe diberdê gul fereh dibê gul şîn tê. Evê gelek kes hene zibilê jî dixine nav axê de. Dibêjin ji bo gula baş e. Tu jî wisa dikî? Belê ez wilo dikim. Ez kengî payîza. Payîza mesela ez dixwazim ez payîza jî carna gulna dikesixim û ez dikime qotiya de biharê de yanî disekinê şînbûna bes destpêka biharî geş dibê. Bî kun qurmê xwe berdaye di zistanî de bes bihara geş dibê. Ez zibil tênim û qotiyê xwe jî tênim û xweliya xwe tevlî hev dû dikim bes bêhtirî xwe ne zibil. Bêhtirî xwe xwelî qene yek were eyarkirin meselen ew xwelî wê havînî di qotîkê de bimînê qene wê gulê neşewtênê. Hede em hinekî li va gulê dî jî meyze bikin ev gul çi ne ev di bi çi rengî wa xwedî dike. Ev mehkeme ne. Ev. Ev hemû mehkeme ne hemû reng in. Spî ne. Mehkeme çima ya dêv çima ev nav lê hatiye kirin tu dizanî? A dibêjî yanî sibiha vedibê wextê ku mehkeme vedibê mehkeme. Ev gul rûne li nav lê hatiye kirin. Yanî saet di heta saet 11. Xwe re tê girtin. Erê dimînê gelek gelek dimînê heta nîrwa. Zercim heye, di nûê zehrî hene, spî heye, pirteqalî heye. Bijimkirine nehdeh qotî. Ez nakirim. Ev yê me çend salan e. Ya dê yanî wek Beriya ku em dest bi bername bikin wisa sehbet çêbû. Te got ku tu gula li derdora xwe jî belav dikî. Belê. Niha ev taxa me hemû hewşa we nake yanî keskatî ye û ez diçim ez ji wan dibêjim ez ê rojekê werim kontrol jî bikim. Tu wa kontrol jî dikî. Ez dibêjim ku hûn qîmetê we negirin hûn qe yanî meselen tî bihêlin û ez bibînim gulek hişk bû jî ez nema didim we ez bazara xwe bar dikim bi henekî yanî. Yanî edê tu dixwazî derdora te hemî keskayî be him cîranê te kesê derdorê. Ez bexîltiyê lê nakim. Yanî ku bêjin meselen ku ez zanibim ku wê şîn werê di wextekî de gulê ji min bixwazin a ez dim wan nakê û ez ji wan dibêjim hûn ê wilo çênin. Yanî gulê me çûne heta Kobanê. Hesekê meselen ez bêjim heta Şehîdlika. Şehîdlika ez ku diçim Aslova bi xwe re dibim kuja tir bê ferq û cudahî li cem min nîne. Ez gula diçênim. Ez dibêjim bila xêran bê. Zarokê me ne. Belê edê ev çi ye, ev çi ye, ev çawa têne xwedîkirin? Ev rîhan in. Ev rîhan in ha be seridiya wê bi zira bigirê. Ev rîhan e ku bihin jê derdikeve edê. Yanî rîhan dema ku wisa dihejêne bêhna pir xweş e. Bêje ev ne rengê wê nake nabê kurs, nabê top rîhan. Wilo belakiriya û zû ser didê. Bêje bizir digirê bes heme kêfa min ji gula wê re hat min hişt. Û ev neweyê dîtir kêna top rîhan in. Ev jî bêhnê derdixin? Hemû hemû rîhan bê bêhn nîne. Yanî rîhan hemû bêhnê we hene bes gul ber tavikê bê. Hesran gerek rîhan ber tavikê bê. Ber tavikê bê qene wilo qers bimînê. Qers dimînê girove. Bes li ber sihê sîxelankî dibin zirav dibin pelê wa diwere. Yadê maşallah mala we jî du taq e. Normal e malê we du taq zêde va çita re mijûl nabin. Yanî dibêj mal du taq e cihê wê nîne. Na bi Xwedê ne şert e ku malayekî di taq jî bi belkoneyekî hebin jî ku yek çîçeka bike karê xwedî bike. Niha em birine tebeqa siya. Maşallah heya taqê siya te gul çandine. Dibêjim ku ez razihayî jî bim bila gul dora min bin. Hingê ez hij wa dikim. Min li dayîne belkonê jî û min li hewşê jî dayîne. Meselen Goz razihayê ji min dora xwe kes kiriye. Ser serê yanî ser serê ban taqa du ya di duwa. Em erîş çandine. Erîş erê daketine bes gulê wa jî dimînin. Li wir jî ez miqatem ez av didim, ez zehmetiyê jî dikişênim. Ez avê ji erdê dibim heta banî ez gulê xwe av didim. Lavlavka mesela heweke ve pişta ez ê bikişênim banî. Mesela weke vê dîkora henê min ser destê xwe min çêkiriye. Ez ê yesmînê lê bipêçim. Yanî hîn dîkor serê min de hene. Bes ew dîkorê ku ez pê difikirim mesela weke ez çê bikim hîn bedewbûnekê bidê gulê min weke rehetiyekê ji min jî çêdike dikelifê. Niha em dev jê qerahayê bes ez serê min de ye. Yanî kengî me bê wextekê zê çêkim. Yadê ev gula çi ye? Min dixwest ez vê nas bikim. Wilo wisa bala min kişa rengê pir xweşik e. Ev beybûn e. Beybûn di havîne ve vedibê. Xemrî jî heye. Hen havê sibe vebê. Yanî heta 13 14 gula jî ve didê heta serdê. Ev beybûn e beybûna xemrî ye. Û nefsa wê nake yanî weke rengê wê nake spî jî heye. Ya dê di dawiyê de em li vir digihên dawiya dosya xwe. Tiştek hebê yan jî gotinek hebê tu dixwazî dawiyê de bijî kerem ke. Hûn sax min re bûye ez kêfxweş bûm hatina we hûn bûne mêvanê min û ez bedewbûna wê nake û hilma wê nake hemû diyarî we dikim. Yanî ez bêjim hemû yanî tiştek jêr nabê meselen yek hewşa xwe bedew bike yanî çend çîçeka çend zirîa bes şixul jêr divê nego jêr nabê bes yek wensa sebra xwe pê tênê bes ez dibêjim ge yanî divê yek pê bihisê yanî weke niha ez dibêjim got parçek jiyana min. Gelek spas destê te sax be yadê te her hevî. Em te spas dikin te dema xwe da me û em bi hev re di nava gulê xweşik de ji xwe re geriya. Sax bî keça em û xebat xweş bî. Gelek spas. Bînerê me hêja em jî li vir digihên daviya dosya xwe bi hêviya ku we demeke xweş me re derbas kiribê. Em xatir dixwazin heya xelekeke din heya dosyeke din bi bihna gul û rîhana em ê bi hev re bin. Ez ji we re dibêjim dem baş.